Rabbul Alamin Qur'ana pîroz de bijî welew en ehlel qura amenu wetteqew lefetahna aleyhim berekati mines semai wel ard. Bijî eger ehlê şar û bajêra îmanê bînên yanî berxwekê mercê danay ku Rabbul Alamin bereketê bo wan bînte xwarê ji erda esmana û li erda jî. Welew en ehlel qura amenu eger ehlê şar û bajêra Îmanê bînên, îmaneka durist, ji wê îmanê ewa ku Xuda û Pêxemberê Xudayê ji wan dibêtin, wê îmanê ewa li Quran û hedîs hatiye behskirin, bi wî şikilê ewê ku Xuda û Pêxemberê Xuda dibêtin, Wetteqew, ji Rebbil Alemîn bitirsin, xwe ji gunahe bidine paş, hişyar bin ji gunahê rêkên xirab, hişyar bin gunahe, hişyar bin bêemriya Xuda û Pêxemberê Xwedê, sallallahu aleyh wesellem. Ser pêçiya Xuda Pêxemberê Xwedê neke. Ezmanê xwe hişyar bin, çavê xwe hişyar bin, guhê xwe hişyar bin, nefsa xwe hişyar bin, şehwet û araziya xwe hişyar bin. Xwe ji Xuda bitirsin. Be xatira Xuda wî tiştane neken, lefetehna aleyhim berekatîn minessemai wel ard. Dê dergehê bereketa xwe Rebbil Alemîn dê bo wan kesa. Wan kesa ew ê ku ew di mercetê de îmandar bît û ji Xuda bitirsît û ji tirsit Xuda xwe ji gunahe bidete paş, dergehê bereketê Esmana dê bo wan ketin, yanî dê baranê bo barînîtin, baranê di rehmet, baranê pît, baranê mifatê de hebît, wel ard û dê bereketê ji erdê înte derê, ji wan gijûgiya, wan themarat û berhem û wan fêqiya, wan hemî ew tiştê ku li erdê de hebin, Rebbil Alemîn dê bo wan înte derê.